Yekî gotiya dewletê û Xwedê ne weke neke weke hev. Yaw ez neke dikime weke hev. Ez mînakê ji hev tênim. Ji bo ku were fêhmê. Ana dewletê dinyayê ji bo xwe li ser çi dixeyidin? Xwedê Teala jî heme bêje li ser wa tişta dixeyidî. Ana dewletê dinyayê dixwazin ku yek li ber anayasa wa rabê. Ana dewleta ku me tê de ne. Dewleta gotî tê de yî. Bê tu li kîjan dewletê yî? Anayasa ke wê heye nîne? Belê. Wa ji xwe re anayasa ke çêkiriye. Here bê ez vê anayasa we qebûl nakim. Hûn sê çar zilam li bigihên hev. Hanin bê em vê anayasayê qebûl nakin. Dewlet wê çi tiştekê? Wê te ne teror îlan kê. Wê te ne bikujê. Wê te hepis nekê. Belê. Bêje bê ez vê beyreqa te ez qebûl nakim. Ji dewleta gotî tê deyî jê re bêje. Bê ez vê beyreqê qebûl nakim. Mezin nîşaneke wê dewletê heye. Semboleke wê dewletê heye. Bê ez qebûl nakim wê dewlet çi tiştekê? Wê bêje wela heq yanî esil tu wî keyfa te jê re nayê esil tu wî. Wê wî heqî bidê te na. Wê te ceza nekê. Bê ez vê mehkemê te qebûl nakim. Mezin, dewlet, her dewletê dinyayê mehkeme newa hene. Bi wê anayasayê mehkeme dibin. Bê ez va mehkema nas nakim. Dewlet wê çiştekî. Bê ez ordiya te nas nakim. Polîsê te, eskerê te ez nas nakim. Nayê me eskeriya te. Dewlet wê çiştekî. Dewlet wê qedro bidê te. Dewlet wê madalya û dila bi te vekey. Dewlet wê ji te re vê îmkanatê bidê te na wê serê te perçiqênê. Ne wilo? Belê. Na tu bi xwe wilo na dev ji dewleta ber de tu bi xwe. Yekî ku neyarê te bê tê çi yekê? Werê mala te quralê mala te qebûl nekê tê çi yekê? Tê wî ji mala xwe nekê der. Belê. Ya Rabbê alemê jî wilo ya. Dibê min jî şerîetek şandiya. Çima dewleta gotî tê de yî heqê wê û qanûnê anayasayê heye? Lê qa lê Rabbê alemê xwediyê kaînatê heqê wî û anayasayê bila nebê. Ê wî jî anayasa ji xwe heq heqê wî ye. La îlahe îllallah. Mana la îlahe îllallah çi ye? Ji Allah pê ve yekî ku qanûn û nîzama çêkê nîne. Xwedê Teala jî dibê ku vê anayasa min qebûl nekê. Vê şerîeta min qebûl nekê. Sembolê dînê min qebûl nekê. Ez jî li dinya û axiret ez ê wî ceza bikim. Ev e yanî. Yanî tiştekî zav rehet e. Haşa ne ku ez dewletê dikime xuda xuda yanî ez dikime ez mîna ku ornekê tênim da fam bikin. Îdî hê jî te fam nekiribê îdî nizam ez ê bê çi.